Koalisyona Niştimani ya Opozisyona Sûriye ragihand gowe bîranîna duwazdê adarê vejîne û ji bo pirsa Kurdî li Sûriye civîneke bi Encûmena Niştimaniya ya Kurd li Sûriye re li darxist. Di hilofîsa Koalisyona Niştimani ya Opozisyona Sûriye civîneke di navbera koalisyon û NKSê de ji bo pirsa Kurdî li Sûriye hat li darxistin. Gotê de koalisyonê tekez kir got pirsa Kurdî li Sûriye pirseke herî niştimanî ye. Her duê civînê de jî Encûmena Niştimaniya Kurd got beşeke ji koalisyonê yê tekez kir got NKSê nûneretiya bêhtir heftê ji salî ji Kurdên Sûriye dike û ew ê di guftugûyên Cunêfê de di nava şanda koalisyonê de beşdar bibe. Her duê civînê de behsa zêdekirina hevkariyê di navbera koalisyon û NKSê de hat kirin, got wê di civînên berfireh di navbera her du aliyan de werin li darxistin ji bo gengeşekirina pirsa Kurdî li Sûriye. Ji aliyê xwe ve koalisyonê ragihand got wê îro li Stenbola Tirkiye bîranîna serhildana duwazdehê adarê vejîne. Koalisyona Niştimani ya Opozisyona Sûriye ragihand got serhildana duwazdehê adarê nîşana yekîtiya gelê Sûriye li dijî sitemkariyê ye. Di daxuyaniyekê de bi helkefta salvegera duwazdemîn ya serhildana duwazdehê adarê got ji bajarê Qamişlo dest pê kir, Koalisyona Niştimani ya Opozisyona Sûriye vejandina xwe ji bo bîranîna serhildana duwazdehê adarê diyar kir. Got Kurdên Sûriye ew serhildan li bajarê Qamişlo vêxistin û berf bi bajarên din belav bû. Got encamê de bi dehan şehîd û bi hezaran girtî li zindanên rejîma Esedê man. Her duê daxuyaniyê de koalisyonê got serhildana duwazdehê adarê nîşaneke diyar e ji hemû gelê Sûriye re. Got tekeziya giringiya yekîtiya gelê Sûriye bi hemû pêkhateyên xwe li dijî îstibdadê dide diyar kirin. Her wiha giringiya parastina bingehên şoreşê û pabendî pê were kirin ji bo avakirina dewleteke sivîl demokratîk, got mafê her welatiyekî û pêkhateyekî din were parastin di çarçoveya gerantiya yekîtiya xak û gel û keyanê Sûriye.